We di jiyana xwe de dîtiye wezîrê derve yê welatekî biçe welatekî din û gefê li welatê xwe bixwe yan jî li welatiyên xwe bixwe. Ev mînaka han li Sûrî tenê çêbûye. Wezîrê Karê Derve yê Hikûmeta Veguhêz Es'ed Şêbanî beriya demekê çûbû Rûsya, li wê derê got nêta wan tune Durziyan qir bikin. Vê carê jî ji Şamê lê xist Enqerê û êrîşî Konferansa Hesekê ya yekrêzî û yekhelwesta pêkhateyan kir. Heta li Şamê bû behsa vê konferansê nekir. Piştî ku gihaşt Enqerayê ji derveyî sînorê xwe behsa vê konferansê kir. Wekî ku wezîrê welatekî din e û qala vê deverê dike. Bi vî awayî ev mesele hat çîrovekirin. Şêbanî Hesekê anî ser zimanê xwe lê ji Heqan Fîdan re negot çima ev şeş sal in we av li ser wî bajarî qut kiriye. Xelkên wê deverê çi gunehê wan heye eger ku hûn êrîşî hêza siyasî a vê deverê dikin. Bi gotineke din, Es'ed Şêbanî wekî desthilatekê çûbû Enqerayê, ne wekî welatekî ne yan jî wekî berpirsê welatê Sûriyê ku heger em karibin nav lê bikin. Di wê hevdîtinê de Es'ed Şêbanî li kêleka Heqan Fîdan sekinî û got, Konferansa ku li Hesekê çêbûye nûnertiya xelkên Sûriyê nake û li wê derê dijberiya xwe nîşanî ew ê konferansê da. Ankara'da ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime Şêbanî li başlamak gel Heqan Fîdan civiya û li wir got ku konferansa Hesekê nûnertiya pêkhateyên Sûriyê nake. Es'ed Şêbanî konferans wekî binpêkirinekê li dijî li hevkirina Qesedê û Şamê bi nav kir. Her wekî bêyî behsa sûcên leşkerên xwe bike îdia kir ku Îsraîl li dû derxistina şerê li Swêdayê ye û bi qasî wî gotiye wê sûcdaran darizîne. في المنطقة جميعا. كما نواجه تدخلات خارجية متعددة.